Welatê Nêmsayê biryarek derbarî penaberan stand. Wizareta Derveya wî welatî jî nerazîbûna xwe nîşanda. Roja 18 vê mehê, Encûmena Wezîran ya welatê Nêmsayê projeyek derbarî penaberan pesind kir. Ku tê de hejmarek tedabîrên tund li ser penaberên ku li wî welatî dimînin hatine standin. Xalên sereke di wê projeyê de ev in. Perewê ji penaberan werin standin. Beramberî xizmetguzariyên ku ji aliyê hikûmetê ve bi wan têne pêşkêşkirin. Tawankarên jêr 18 salî wê werin derkirin. Penaberên ku seredana welatê xwe yên bingehên kirine êdî nikarin vegerin Nêmsayê. Divê penaber ji 6 sal ta 10 salan li Nêmsayê bimîne ta regeznameyê werbigire. Nexweşxane wê daxwaz ji hikûmetê bikin ku dema derxistina penaxwazan destnîşan bike. Li ser wê projeyê rawişkarê Nêmsa wî, Sebastian Cortes di Kongrekî Rojnamevanî de got ew li ser hewlên bicîkirina armanca xwe derbarê rûbirûbûna koçberiya nerawayî û îstiqlalkirina penaberiyê rijdin. Wizareta Derveya Nêmsayê nerazîbûna xwe li ser wê projeyê dadyar kirin û got ku hûn bendên wê projeyê birovajiyê destûra Nêmsayê û peymana navdewletî ya mafê mirovan e. Projeya Encûmena Wezîran ya li Nêmsayê li benda erêkirina berlemanê ye û divê salê de wê bikeve warê bicîkirinê de. Ji bilî Nêmsayê beriya 2 salan gelek welatên Yekîtiya Ewropayê jî biryar dabûn ku kel û pelên bi nirxê bilind mîna zêran ji penaberan desteser bikin û ew biryar bicîkirin. Li gorî amarên Komîsyara Penaberan li Nêmsayê derdora 5,000 penaberên Sûriyê hene û bi 10,000 ji penaberên welat nedin jî hene. Partiyên rastalî yên Nêmsayê berdewam li dijî man û piştevaniya penaberan derdikevin.